Silav. Ji ber vê vayrosa ke minteşir bû li hemû dinyayê de, em jî weke xelkê Şingalê êd ke nazih li kempêd Kurdistanê de, ew irşadat û nesayihêd ke ji ba Wizareta Saxlemiyê Dihokê hatîn, ez dibînim hemû kêd hatîne tetbîqkirin lêv kempa de û ez dibînim ev tiştekî gelekê baş e. Lê ew zanin heke bi xêra wan divê loma van tişta dibêjinê tê. Ez jî kê bêjime wa bimînin li malê xwe de, ji ber zarokê xwe, ji ber mala xwe, ji ber aîletê xwe. Heta carekê Xwedê fereceke xêrê li ber me û hemû dinyayê vedike û ilaceke vê îşê dibînin bimînin li malê xwe. ئەو ڕێکار و ڕێنمانەی کە حکومەتی هەرێم لە ڕێگەی وەزارەتی تەندروستی بە ئێمەی دا ئێمە جێبەجێ بکەین بۆ ئەوەی خۆشەویستان و ئازیزانمان سەلامەت بن. واتە ئێستاش هیچ دەرمانێکی تایبەت و ڤاکسینێکی تایبەت بۆی نەدۆزراوەتەوە. بۆیە باشترین شت ئەوەی کەوا ئەو ڕێنمانە جێبەجێ بکەین ئیتر ئەتوانین هەموومان پێکەوە یانی سەلامەت بژین. ئەمەش بۆ ئەوەیە کەوا دەرفەتێکی زیاتر خۆشگوزارانیەکی زیاترمان هەبێتن دوای ئەو ماوەی کەوا کەرەنتین کراوین و هەموومان پێکەوە بە خۆشحاڵی و بە خۆشگوزارانیەوە بە یەکتری بگەینەوە. هیوادارم هەر سەلامەت و خۆشحاڵ بن، هەر سەلامەت و هەر تەندروست بن و ئەو ماوەی کەوا هەمانە بە خوێندن و بە خوێندنەوە و بە نووسین بەڕێ بکەین. هیوادارم سەلامەت بن. Ez xelat bi edrî me rêveberê amade bi edrî me biryara day ez û xêzana xwe ji mal dernekevin li dî rênimayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo parastina giyanê xwe û xêzana xwe. Barosa daxwazê ji hemû xelkê Kurdistanê dikeyn ku pabend bin van rênimaya da ku zal bin li ser vê nexweşiyê û bi dimayê dibînin. Wek tête zanîn ku hemû dam û dezge û mizgeft û cihên yên xwedênasiyê û hemû cihên girtin û zanko û qutabxane saxmeratî ku giyanê xelkê Kurdistanê bête parastin. Lewre Ferûk pê tiviya ku wan van rênimaya hemûa peyrew bike. Min biryar da gel malbata xwe pêgîriyê hemî rênima bikeyn û ji mal dernekevîn. Dîsan pêgîriyê bi hemî rênimayên tenduristî bikeyn. Herwisa ew rênimayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo parastina giyanê Kurdistaniyan derêxistîn. Dîsan pêgîriya me hemiyan li Kurdistaniyan û hemî cîhanê bi kêmtirîn ziyan derêxîtin. Paşeroj hera me ye. Silav bînere, min Ramiya Rêbaz Qanî em temenim 9 sal e, daniştûyê qezayê Çoman im, لەگەڵ باوکم و دایکم و خوشکەکانم لە ماڵەوە دەمێنینەوە بۆ خۆپاراستن لە ڤایرۆسی کۆڕۆنا.